سوپا و هێزن ئەمنیەن عێراقی لێ بەرهەم باشوور و پێشڕەویە دەکەن بۆ کۆنتڕۆلکردنا ناوەندا فەلوجە و فەرماندەیەکی ئۆپراسیۆنên ئەمباژی ئاماژە بە چەندە دکەت ku lê du rojên bêhda dê azadkirina hemî bajarî ragihînîn. Piştî kontrolkirina taxê Suhedayê du lê spêdehiya roja pênşembî Sopa û polîsên Îtihadî û hêzên dezgeh dije tîrora Iraqê. Lê Bereya Başûr bê piştevaniya firokên şeriyên Iraqê hêrişeka berfireh dest pê kiriye bû kontrolkirina hemî navenda Felûce. Dê beramber da tîrosên Daeş bû ji karkexistina operasyona bêjmareyeka xwekuj û trombêlin bo birêşkirî rûpirî Sopa û hêzên emnî bûn. û dê nîtirîn amarda netewên êgirtî behsa dûrpêçkirina 90,000 welatiyan diket dê navbajarê Felûce da. Lêz girand serperiştê çalakiyên miroviyên netewên êgirtî li Iraqê ragihand. Lêdîf amaran ji berînûke berdestê me 6,000 welatî di navbajarê Felûce de mabûn. Rojlayê çekdarên Daeş ve hatbûne dûrpêçkirin. Belê piştî helatina hejmareka welatiyan di navbajarî da û lêdîf gotinên wan ku heştê bû 90,000 welatî di navbajarî de hene. Ve her jê destpêkirina dûrpêçkirina bi ser bajarê Felûce 20,000 welatî bi şeweyekî zor metirsîdar lê doxekê dijwar da xwe ji nav bajarî beref sînorên hêzên Supayê Iraqê vegihandin. Ve li dirêjiya axaftinên xwe da giran got pêtiviya hevkariyê mirovî bû Iraqê bêhne zêdekirin çunke li demên weke da 3 sediya wan harîkariyan têne pêşkêşkirin. Belê wek pêtivî nîne û divêt bi zûttirîn dem harîkarî bihêne zêdekirin û rewanekirin bû xelkê bajarê Felûce.